Tu berdewamiya operasyonên artêşa Tirkiyê li herêmên Rojhilatê Gundewarê Parêzga Helebê, hêzên Sûriya Demokratîk di heyyama 24 demjimêrên borî de. Careke din dest bi êrişên xwe li dijî xalên lîwayên dijberiyê yên ku di operasyona Mirtala Ferat de beşdarin kirin. Û armanca wan ji vê êrişê ew e ku bajarokên di navvera Gundewarê Rojhilat û Bakurê Helebê de kontrol bikin. Jêderên leşkerî ji Gundewarê Helebê dane zanîn ku îro danê sibehê hêzên Sûriya Demokratîk ji aliyê gundên Telcîcan Telen Ebû Îskar êrişeke berfireh li dijî xalên Mirtala Ferat li bajarokên Hezawna û Eblê li Bakurê Gundewarê Helebê pêkanîn û di vê êrişê de hesedêkarî bû hejmarek xalên nû kontrol bike. Lê piştî ku lîwayên Mirtala Ferat piştgiriyeke leşkerî mezin li gel artêşa Tirkiyê veguhestin heman deveran. او رودانا شرطا چنده مجمیران دیسا حسده جنافچه ایوکشی ها. هفدم همان جیدران دان زانین نه که کنترول حسده لسر باجارو که هزوان لباکور گندوار حلبه دیبان دوراوی مزن به لسر ری امپشتگری آلیوای مرتال فرات دی شر ریخستناده اشیده لباجار بابه او لگوری چالکوان هرمه ده یاما شر ده مرتال فرات خالین حسده لتلجیجان به موشک انهاونان آرمانج کرن او هزین دموکراتیک جی جالی خواب برسی باوان ایریشاندان او خالین مرتال فرات li bajarokê Ebla biçekên giran top baran kirin bêku te agahî li ser ziyanên vî şerrî werin diyar kirin.